Karvedanên dorpêçên Katsayê yên Amerîkayê li dijî Tirkiye didomin. Amerîka ji ber kirînê mûşekên Rûsî S-400 Tirkiye bi 5 xalên yasaya taybet ya Katsayê ciza kir. Bi vî awayî Tirkiye di nav welatên NATOyê da bû yekem welatê endam ku rastî müeyyideyên Katsayê yên Amerîkayê hat. Berpirsên hikûmeta Tirkiye jî balê dikişîne ser hevpeymaniya stratejîk ya Tirkiye û Amerîkayê û daxwaza betalkirina vê biryarê dikin. Li gorî Dîrektorê Tirkiye Yefona Marşal a Alman Özgür Ünlühisarcıklı ger Ankara vê proseyê bi rêyeke aqilane bi rêve bibe. Eger heye peywendiyên her du aliyan normalize bibe û dorpêç bêne sivikkirin. Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri ilişkisinde iklim ger peywendiyên Tirkiye û Amerîkayê hinekî normalize bibin, eger heye ku Tirkiye dwarê pîşesaziya bergiriyê de hevkariya xwe ya li gel Amerîkayê bidomîne. Hinekî zehmet dixuye tabîn. Lê li gorî min pêşeroja peywendiyên her du welatan, ev dorpêç na, helbest û pêngavên her du aliyan wê tayin bikin. Ji bo başbûna têkiliyan deriyê dîplomasiyê wekiriye. Li aliyê din, Tirkiye dide zanîn ku ew ê bi heman awayî bersivê bidin Amerîkayê. Li gorî pisporê peywendiyên navdewletî Ünlühisarcıklı. Türkiye ancak dikare hem pengavên sembolik bavêje. bana göre Türkiye'nin atacağı adımlar sembolik olacaktır. İncirliği kapama Niha esasî müteqabiliyetê kevneşopiya polîtikaya derve ya Tirkiyeyê. Lê ji ber hêza asîmetrîk ya Amerîka û Tirkiye, wê dorpêçên Tirkiye zêde bantorê nede ser Amerîkayê. Ji loma jî vê Tirkiye hem biryarên sembolîk bidin. Ez bawer nakim ku Ankara karta baregeha İncirlikê bixe dewrê. Li aliyê din, li gorî çavkaniyê nêzî hikûmetê Ankara ji bo egera gemaroyan ev demekê di nav amadehiyên alternatîv dabûye. Tê gotin, Tirkiye ji bo bi pêşxistin û peydakirina amûrên pîşesaziya bergiriyê li dewsa saziya ku biryara dorpêçan lê hatiye dayîn wê biriyên din yên alternatîv ji xwe re di nav bazara cîhanî da rêyeke peyda bike. Ömer Sönmez, Kurdistan 24, Ankara.